ام هناكي زانياريان لسر وزيرن كرد بدن و اما قد سي وزيرن كرد لقال آلیکار سر و کمار بأصل خوا کردن ام یک بیک بنرن ام هناك زانیاریان لسر وان ورگرن که جکی جان پارێزگەها باکوورê کوردستانê ne berî niha çi kar kirine li Tirkiye çi post wergirtine em ê ji alîkarê serokkomar dest pê bikin Cewdet Yılmaz ew sala 2003 li zanîngeha Bilkent ya Ankara doktora di zanistên siyasî de wergirtiye. Sala 1967 li Çewlîga Bakurê Kurdistanê ji dayîk bûye. Bi eslê xwe Kurd e Zaza ye. Sala 1988 li Wezareta Plandanînê weke fermanberê şareza hatiye damezrandin. Cewdet Yılmaz pênc xulan li baznayên Çewlîg û Amedê parlamenterê AK Partiyê bû. Di salên di navbera 2011 heta 2016 du caran wezîrê avakirin û geşepêdanê bû. Wekî din hin postên din wergirtine weke berpirsê yekem bû yê projeya Agapê sala 2015 berpirsê ragihandina AK Partî bû. Piştî wê salekê sala 2016 weke cîgirê serokwezîr hatibû destnîşankirin. Di aliyê jiyana wî ya malbatî de bi xwe zewiciye bavê du kuç û kurekî ye. Zimanê Kurdî baş dizane bi taybetî her du zaraveyên kurmancî û zazakî li tenîşt wê jî zimanê Tirkî û İngilîzî dizane. Em behsa wezîrê nû yê derveyê Tirkiye bikin Hakan Fidan ew sala 1968 li Ankara ji dayîk bûye. Sala 1986 dibistana hêza bejahî temam kiriye. Li serokatiya istixbarat û operasyonên NATOyê li Almanya hatiye erkdarkirin. Baccalaureus li zanîngeha Maryland ya Emerîkî bi dest xistiye. Herwiha master jî li peywendiyên navdewletî li zanîngeha Bilkent ya Ankara bi dest xistiye. Hakan Fidan sala 2001 bûye rawêjkarê siyasî û aborî li balyozxaneya Avustralya li Enqerê. Di sala 2003 de bûye serokê Ajansa Hevahengiya Türk TİKA. Sala 2007 bûye alîkarê şêwermendê serokwezîrê Tirkiye. Di sala 2010 de bû alîkarê rawêjkarê istixbarata millî Mîtê. Sala 2011 Hakan Fidan bi navê dewletê li Oslo li gel pekekê civiya. Di sala 2015 de weke serokê saziya istixbarata millî Mîtê hate destnîşankirin. Di sisê Hezêrana 2023 de weke wezîrê derveyê Tirkiye hat destnîşankirin. Em behsa wezîrê xezîne û darayî bikin Mihemed Şimşek ew di yekê çileya 1967 li gundê Kefra yê îleha Bakurê Kurdistanê ji dayîk bûye. Qonaxa amedayî ji xwendina xwe li îlehê qedandiye. Sala 1988 beşa aborî li zanîngeha Enqerê temam kiriye. Mamoste bû jî li zanîngeha Enqerê. Piştre master li zanîngeha Exeter ya Britanya aniye 4 salan li balyozxaneya Amerîka li Tirkiye kar kiriye. Sala 1998 li banka UBS kar kiriye. 2007 bû endamê parlamentoya Tirkiye. Her di heman salê de sala 2007 wezîrê dewletê ji bo karûbarê aborî bû. Piştî 2 salan sala 2009 weke wezîrê darayî hate destnîşankirin. Di salê navbera 2011 heta 2015 bû parlamenter. Di 2015 de alîkarê serokwezîr bû. Zimanê İngilîzî û Tirkî baş dizane. Du caran jiyana hevjîniyê pêk aniye, sê zarokên wî hene. Em behsa sêyemîn wezîrê Kurd bikin ku ew jî Fexreddîn Koca wezîrê tenduristî ye. Di duyê çileya 1965 li Omerlî ya Konya ji dayîk bûye. Ev navçe navê wê ji eşîra Omeriyan hatiye wergirtin ku ji Bakurê Kurdistanê ne
و بو وی دره بو کۆنیا هاتبوون کۆچکەرن دەبستان هەر لە کۆنیا خوێندیە قوناغا ئامادەیی لە بۆرسا تەمام کردە 1988 پزیشکی یعنی بەشە پزیشکی لە زانینگە هەستانبۆلێ خوێندیە لە 1995 پسپۆری لە نەخۆشیên زارۆکاندا وەرگرتیە ساڵا 2009 سەرۆکێ زانکۆیا ئەستانبول مێدیپۆل بوو لە 2018 دا وەکە وەزیرێ تەندروستی دەست بەکار کردە divê kabîneyê de cardin weke wezîrê tenduristî maye zewiciya û 4 zarokên wî hene.